Li Şemzînanê baxçeyekî bi vî rengî heye, baxçeyekî gelekî xweş e bi rastî. Cihê bi vî rengî jî çêkirine ji bo turîstan, ji bo kesên weke me dema ku têne Bakurê Kurdistanê, bajarê Şemzînan li vir rûdinin, îstîrahet dikin. Cihekî ewqas xweş e, ewqas xweş e hûn texmîn nakin. Binêr av e, çem e, yanî cinnetek e li ser rûyê erdê. Ev, ev a vî rengî binêrin çiqas. Aha! Çayê jî hazir e. Dikarî çayê bînî? Çayê jî hat. Şans e. Birê min destê te sax be. Tu çawa yî? Navê te bi xêr? Zekeriya. Zekeriya tu baş î? Xelk pir tên vir Zekeriya. Tu xelkê Şemzînan î? Walla. Çend sal in vî karî dikî? 5 sal. Na na tu çend sal î? Ez yanî tu çend sal in virî? Rê 25 sal ma te 20 ne? Ha ev 25 sal in heye Zekeriya. Dibêje Zekeriya destê te sax bê. Kevçî jî heye? Tamam. Ya lazim e. Tu her hebî mala te ava. Spas. Wêna hevalê min jî were. Baş e. Dest xweş Zekeriya. Bijî. Em ê çayê xwe jî vexwin. Ev du rê ne hûn dibînin alê rastê diçe Başkala Wanê û alê çepê jî Colemêrg Şirnex. Em bi rê dikevin.